Gelî misafirê hêja nû ser çawa re hatine, xêrê Xwedê hîn hatine. Îro Komeleya Perwerdekara qursekî Kurdî dest pê dike vê derê. Ev taleb Hudaparê hatiye û mala wan ava ku dibêjin xwesteka me heye ku hûn dersekî Kurdî ji bona wiyayê me, ji bona teşkîlatê me hûn vekin. Me jî wan neşkêna îro Qursa me îro dest pê dike cansaxî. Hûn hemî ser xêrê hatine, ser çawa re hatine. Em îro li berê li gorî me em destpêkeke muhîm, girîng dîsa înşallah teala em dest pê dikin û em spasiya xwe, teşekura xwe ji başxan û endamê Cemiyeta Perwerdekaran re pêşkêş dikin. Lewra Em hatin me ji wan xwest ku di cemîyeta xwe de îmkan û firset ne wisa bidine me ku em endamê xwe û xortê xwe, zarokê xwe li cemîyeta wan bi zimanê kurdî perwerde bikin, hîn û fêrî zimanê kurdî bikin. Mala we û wan teva ava ev firsetaha, ev fersendeha dane me. Înşallah em jî em ê zarokê xwe jî bişîne van kursê kurdî kurmancî û em bi xwe jî em ê werin kêmasî xwe temam bikin û zimanê kurdî weke qewmê kurdî herî qewm û zimanekî kevnar e û xwedî rûmet e lê mixabin ev çend sal û di pêşiya vî zimanî de hinek asteng û hinek hinek qedexeyî hene. Ku vê gehekî rabûbin jî şisî bûbin feqet hê pêşiya vî zimanî bi temamî venebûye. Piştî van gavê me em dixwazin ku zimanê kurdî di vê dewleta me de bibe zimanê fermî û î diduwa û îdî em hewcêdarî nebînin ku em werin va qursa de em zimanê xwe bielmin bere di mektebê dewletê de Zimanê me jî fêrî me bikin, hînî me bikin. Bismillahirrahmanirrahim. Aramiye fazla inşallah Teala. Em derbasî biya. Mamoste Kerem Kerem. Hatta bir tamam. Hatta bir Em dest pê bikin, em ê kêmasiyê din alî înşallah ji pê vê bibe kar. Ji her kes gerek hîsa xwe de vê îşî bike û vê emelî bike. Ev dizanin me yas kiriye zimanê Kurdî ev Îsa vê wan nas kirin ve van camêrê dîtire ve hatine û başxanin vê dirê ne. Xweska vanê anê hemiya bi xwestina xwe nivîsandina xwe bikaribûna bi kurdî binivîsandana ama îro roj ev kêmasiya me heye vê carê em ê vê kêmasiyê înşallah bidin alî ji insana re bişînin yan jî hûj ji mamê xwe re xeber bidin hûj ji xalê xwe re xeber bidin hûj ji cîranekê xwe re xeber bidin hûj mesajekê dişînin hûn bikaribin bi kurdî jî vî mesajî bidin şandin. Xortê me yê nû belal gerek Weke kurdîtî jî şîrîntiya xwe bidin dewam kirin. Xwedê ji we razî be hûn ser seraser çawa re hatine. Û ji ha pê ve gelê hevalê xwe hemiya bîne were û em ê kurdîtî hem nivîsandin û hem xwendin hem ew kirin em ê ew bikin. Belkî helbestvanê pêşê de ku were ev însanê hanê ye. Belkî ku romana binivîse ew însanê hanê. Dîroka meriv jî kêm dimîne û baweriya meriv jî bi aliyekî ve kêm dimîne. Înşallah em barim bi wesîla we jî em vê kêmasiya xwe temam bikin û zimanê kurdî gel axaftina wî, gel nivîsandina wî. Tê de tune bi tirkî pê re diaxifin. Diçê skakê bi hevalê xwe re bi tirkî li ser pê re têne axaftin. Ez dixwazim ku ez qenc hîn bibim piştî ku ez hîn bûm ez ê ji zarên xwe re jî hîn bikim. Ez û xanima xwe vê xwe vê bi zina Xwedê tev ê dor û dora xwe em ê bikin hînî kurmancî bikin înşallah. Xwedê xêra we jî qebûl bike înşallah. Kêmariya me xwendin e, xwendin û nivîsandin e. Nivîsandin. Belê. Ja Xwedê Teala emrê Xwedê Teala yê ewil dibê îqra yanî bixwîne. Dibê îqra bîsmî rabbîkellezî xeleq. Piştre dibê Ellezî elleme bîlqelem. Yanî ew e bi qelemê daye zanîn ku hûn tiştê hûn nizanibin hûn pê hîn bibin. Ellezî elleme bîlqelem. Yanî qelem û nivîsandin û xwendin di sûretê ewil de û emrê ewil li me muslimana ye. Û ji bo hebûna miletê me, dîroka me, ez ê wexta meselê ji dîrokê yan jî bi zimanê me tiştek ji me re tê gotin em gelekî tedî ruhekî kurdî heye. Ruhekî kurdî heye ew ruh wexta em bi wî ruhî rû bi rû dibin em gelekî kêfxweş dibin. Gitgide maalesef gitgide bu Kürt toplumu içinde ana dilimiz unutulmaya yüz tutmuştu, unutuluyordu. Bizim bu dili yaşatmamız lazım. Çünkü diyoruz ki her dil Allahu Teala'nın bir ayetidir. Çocuklarımız özellikle artık bu telefonlar yaygınlaştıktan sonra işte televizyon dizilerinden falan gittikçe ana dillerini unutuyorlardı. Okullarda da yeterli kadar işte seçmeli derste verilmeyince ve bu anlamdaki bilinç yeteri düzeyde olmayınca bu dilimizle ilgili sıkıntılar yaşıyorduk. Hüdapar olarak geçmişte de bazı Kürtçe kurslar açmıştık. Hatta bu konuda öğrencilerimize sertifikalar da vermiştik. Erdemli Eğitimciler Cemiyeti'nden böyle bir ricada bulunduk. Dedi ki biz çocuklarımız e, dilimizi öğrenmek istiyoruz, ana dilimizi öğrenmek istiyoruz, akademik anlamda öğrenmek istiyoruz. E, bize kendi e, cemiyetinizde böyle bir zemin oluştursanız, bir yer açsanız biz de gelelim. Burada eğitimimizi yapalım. Sizler öğretmenlersiniz, bu işin önemini biliyorsunuz diye rica ettik. Sağ olsunlar, eksik olmasınlar. Böyle bir ortam hazırladılar. Biz de Hüdapar olarak gerek e, teşkilat mensupları, gerek mahalle temsilcileri, gerek işte gençlik kollarımız ve çocuklarımız olmak üzere buraya gelip Kürtçe dilimizi, ana dilimizi öğrenmeye, geliştirmeye çalışacağız Allah'ın izniyle. Kurs ücretsiz olacak tabii. Yani ve Batman halkına da bizim dışımızda. Yani tamam Hüdapar'ın çağrısı ve talebi üzerine bu kurs açmış, açılmış, Hüdapar açmış. Ancak e, Batman halkımıza sesleniyoruz. Diyoruz ki siz de gelin birlikte ana dilimizi öğrenelim. Kursla ilgili kurmancı birey çıkır. Evet. E, Me meyzan got zimanê me tê ji bîr kirin. Hûn da dibe. Ê divê ziman ney hûn da kirin. Ziman ayetê Xweda ye. Miletê ev der miletê Kurd li van bolga se van erda heyata xwe dijîn. Me rica kir ji van perwerde birayê me yê perwerdekar li vê derê me got li cemiyeta xwe cîkî ji me re saz bikin. Em jî werin zimanê xwe yê Kurdî hîn bibin, fêr bibin. Mala we wan ava wan jî ev ev cîha ji me re hazir kirin. Weke Hudaparê em û endamê xwe û zarokê xwe em ê werin vê rê zimanê xwe yê Kurdî hîn bibin înşallah.